Îro 96 roj in ji nobeta Bednava Tişrînê ku gel bi coş, bi heyecan, bi moralekî gelekî xurt nobetê li ser Bendava Tişrînê dewam dike. Êdî kêliyên dawî yên mizgîniya li benda kêliyên dawî yên mizgîniya serkeftina Bendava Tişrînê ne. Gelê bajarê Qamişlo, Amûdê, Tirbespiyê û Tilhemîsê li vê derê ne. Ji xwe diha di van kêliyan de jî pêşbirkekê li dar dixîn. Hevkarê min Loran ji we re bidê dîmena bidê xuyakirin. Dîlan, govend, stran û pêşbirk li ser bedena bendavê ji aliyê gelên ku têne nobetê digirin dewam dike. Biçûk bi mezin gel berê xwe daye li ser vê bendavê. Ji xwe îro jî bînerên hêja dê nobet were dewr were girtin ji aliyê gelê kantona Hesekê ve. Îro di danê êvarê de wê gelê bajarê Hesekê, Zirganê, Til Temirê, Dirbêsiyê, Hol û Şedadê wê berê xwe bidin bendava Tişrînê. Dê gelê kantona Qamişlo nobetê dewrî kantona Hesekê bikin û bi vî rengî nobeta bendava Tişrînê di roja xwe ya 96an de dewam dike. Ez dixwazim li vir hinek nerînan bigirim. Ya dê kerem bike vê derê. Ya dê silav ji we re ev e pênc rojê we hûn li vê derê nobetê digirin. Peyama we çi ye li ser vê bendavê di roja 96 de taybet? Em jî bi xêrhatina hemû kesê ku vir dikin. Bi rastî me berê xwe da vê bendavê ji ber bendava şehîda ye. Ji bo vê yekê jî her kesî biçûk û mezin hûn dibînin yanî berê xwe dan bendavê û ji ber ku me soza xwe bi şehîdar da. Şehîdê li vê bendavê ketin yanî qelenê herî giranbiha dan ji bo wê yekê jî me jî da dû şopa wa. Me got çi bibe bela bibe em ê bidin dû doza şehîdê xwe û em ê li pişt giriya qeseda xwe bin û quwetê xwe yê eskerî bin ji bo vê yekê jî xeta me a serkeftinê ye û wek got bê şiara berxwedan jiyan e. Berxwedan jiyan e û serkeftin her û her a me ye û bijî û bijî quwetê me yê qesedê û saeta hevala tev de xweş be. Belê her bijî ji te re jî gelek spas ya dê ez li vir peyameke du jî werbigirim mamoste kerem bike vê derê. Ev e pênc roj in hûn li ser bendava Tişrînê nobet digirin. Rastî jî berxwedaniyeke bêhempa ji aliyê gelên Bakur Rojhilatê Sûrî ve li vê derê hat kirin. Hûn dixwazin çi peyam û helwestê bidin? Ji xwe destpêkê de em ji bajarê Qamişlo hatine. Em sê bajar li vê derê hatine dewsa hevalê xwe yê Kobanê digirin. Em dibê saeta hemû bajarê me xweş û em bendava xwe bi tenê bernadin. Wekî dayikekî şehîda ez heta nuqta xwîna min a dawî ez ê li pey rêxistina xwe kar û xebatê xwe bikim. Welew ez bi kopal jî bimeşim. Dîsa em dibêjin em li pey keda şehîdê xwe hatine. Weke vê navendê hevalê me çend kesê hevalê me yê bajarê Qamişlo şehîd ketin em hinekî wa bi bîr tînin. Em li pey keda xwîna wa li vir hazir in niha. Bendava me seda me em hatine seda xwe biparêzin hem ava me sera ava gelekî sera ya ya welatekî li serê ye. Em seda xwe bernadin ji dijmina re û dîsa em dibêjin em soz didin ji qeseda xwe re em rojekê pişta wa bernedin bi kîjan alî ve bê bi milê lojîstîk ve bê bi milê rêxistinî ve bê bi milê sîlah ve bê em arîkar in bi qeseda xwe re li ku derê ma bê. Bera Erdogan nefikiriye ke êno bendava xwe em ê bi sihûlê ji bo teqînekê berdin. Em weke dayikekê ez dibêjim soza xwe beriya niha me daye. Dîsa em soza xwe nû dikin bi bi rêxistina xwe re, bi serokê xwe re. Serokê ku 27 sal e di binê behr û zîndana de ye. Em sozekê jê re didin em li pey rêxistina wî bin. Parêznamayê wî nakê em bi bîr tînin ji ber parêznamayê wî nakê ji me re giring e. Em dibêjin dîsa saeta we tevî xweş û saeta gelê me xweş û mêvanê me yê niha bên jî em xêrhatina we dikin û em dixwazin bi silametî bigihine bendavê û em dibêjin saeta we xweş heval saet sed dirbê xweş bê heval ciwana hela heval ciwana. Hevî belê belê bînerên hêja ev e atmosfera roja 96an ji nobeta bendava Tişrînê ku Gel bi coş bi heyecan, bi çûk û mezinên xwe ji heft salî bigire heta bi 85 salî ne tenê 70 salî gel bi kopalê xwe rixmî ku hin ji wan rewşa wan ya tenduristî têrê jî naxe xwedî pêwîstiyên taybet in jî lê belê li ser vê bendavê nobeta xwe dewam dikin û ev bû atmosfera roja 96an li bendava Tişrînê.